Belkî yanî bi saetekî û rojekî û bi peyvekî sedsaliyê wisa normal gerek em derbas nekin. Ji bo wê ev girêdayî me teva ye. Yanî me sedsalî pîroz kir lê yanî sedsaliya nû ê çawa bê. Ji bo wê her kes ji me gerek ji bo sedsaliya nû besma xwe deynê. Tiştekî bikê. Yanî ez çav va renga ketim bi rastî yanî ev jî rengek û çalakiyek, xebatek, tekoşînekî ku sedsalî xweşiktir kir, reng dayê. Ha îşte ev jî rengek û besmekê Qamişlo ye. Ked û emeka we hemû re spas dikim. Lê em hemû jî ji bo sedsaliyekî nû min çawa lê meyze kir dîrek hat bîra min min got ev medresa ana me hemla ji bo dibistana dest pê kiriye û em ê va em ê dibistanê xwe ew rengên ku hene biguherin. Sedsaliya nû de bira î de ew rengê ye's nexweş tune bê. A îşte bira ev reng dibistanê me de hebin, li ser dîwara hebin, di sefa de hebin zarokê me bi va renga sedsaliya ku em tê de jiyan dikin ya Qamişlo bê. Ji bo wê ev li ser milê me hemûa ye. Sedsalî me pîroz kir lê sedroj pêşiya me ye. Sedsaet pêşiya me ye. Sedheftî li pêşiya me ye. Ji bo wê ev jî rengek e, çalakiyek e û lê em bi hêvî ne ê zêdetir bê û em ê bi hev re sedsaliyekî xweş û rengîn em şahidê wê ne, em şahidê herduka bûn, em şanslî ne. Siba sedsal dîsanê hat ê ev roj hemû bikevin sinefizyon û dîrok û erşîfê de. Ji bo wê ev rojê em jiyan dikin rojê gelek giranbuha û zêrîn in. Ê ku rola xwe bileyzê, ê ku basma xwe deynê, ê deynê. Ji bo wê ez dibêjim yanî fikrekî min wisa heye belkî bi bi bona vê 100 rojiya Qamişlo çawa bê. 100 salî çû lê 100 rojî em çêkin. Em hemî bi hev re va 100 roja zengîn bikin. Bira her roj çalakiyek bê. Em nikarin bi du saeta Qamişlo bîrkin herê. Heger hûn jî tevlî bibin em hemî bi hev re bi rengê xwe û fikrê xwe û tabloyê xwe û bi destên we û bi fikrên we yê xweş û zengîn ihtiyaca me pê heye bi va efkara heye, bi vê qelemê heye û bi vê rîşa destê we heye. Ez vê keda we gelek gelek spas dikim. Pir pîroz jî dibînim û bi hêvî me rojên bê em ê bi hevdû re sedsaliyekî nû, 100 rojê nû ê Qamişlo hîn bêtir ku tiştekî layiqê vî bajarî em bi hevdû re bikin. Ez ji niha ve dîsanê destê we hemû sax be gelek spas dikim.